Di her dirustbûna karesatekê bi ser miletê Kurd de Yekitî Nîştîmanî Kurdistan xwe kiriye fîdakariyê evî miletî pêxeme ji bo parastina mafên wan û dîsan dirêjkirina destê harîkariyê. Ev û piştî karesata Şingalê kontrolkirina ewê deverê ji layê terorîstên DAIŞ ve Yekitî Nîştîmanî Kurdistan ji hemû layekî ve çi yên serbazî yan jî dirêjkirina destê harîkariyê bo awarê Şingalê karekî mezin û berçav kiriye. Ev û di pêngaveke duyê de ku ji layê keça şehîd Kemal Boskanîk ve tête havêtin ku li welatê Ustralya akincî ye, Hejmareke mezin ji harîkariyan rewanî Herêma Kurdistanê kiriye û bi taybet cilûberkan û bi hevkariya Melbendê Çarê Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan dihêne dabeşkirin. Ev ê çendê jî dilxweşiyek li cem awaran dirust kiriye û herwisa sopasiya Xanim Daliya û Melbendê Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan bo van harîkariyan awaran kirin. Gelek sopas bo vî qinatê Badînan ev cilkê ji me re anî em gelek jê memnûn in misaedê ji me re dikin û dîn binê telabatê me çi bin tête ba me û ji me re dikin û gelek sopas bo vî qinanî û gelek memnûn ji vî qinatê re û a me gelek yanî havînî hat telace ji me re divên mûberîde ji me re divên û min çadirka de ne tewekî hişk bi tenê em têde dikelin. Yanî em têde debar nakin. Em gelek spasiya wê dikin ke harîkarî bo me înayî. Em gelek memnûnê di wê ne. Her kesekî harîkariya me bike. Em gelek spasiya vê kîja şehîda dikin ku ev harîkarî bo me anîne û me divê ji dewleta hemûya harîkariya me bikin van kesên me girtî li destê DAIŞ'ê de. Ên kesên me girtî di destê DAIŞ'ê de rizgar bikin û gelek spasiya vî qinatî dikin ku hatî bo vê derê. Em gelek memnûn in ji we, we tişt ji me re anî û em spasiya we dikin. We texsîr nekir, we tişt hemû ji me re anî, em gelek memnûn in ji we. Ji layê xwe ve heval Qadir Îdo berpirsê beşê ronakbîrî û serpiriştiyarî dabişkirina van harîkariya sopasiya xanim Daliya kir û herwesa dane diyarkirin ku nêzîkî 5 tonên cilûberkên havînê gehiştîne wan û dê bitir ji 2000 aware mefayî jê welgirin. Pî 11 pênc ev kelûpele li xala Gumrika Îbrahîm Xelîl me wergirtin و îro em dabeş dikeyn bi ser van awareyan de. Li komelgeha Şariya her wisa li hindeka li parêzgeha Dihokê û hindeka li Aloka. Ev cilûberg têne dabeşkirin bi ser awareyan de bi taybetî awareyên Şingal û hindek awareyên Krîstanî li parêzgeha Dihok. Li hêra em bi ferd bînîn rêz û spasiyê dixwe arasteyî xanima hêja xanim Daliya kiça şehîd Kemal Boskanî bikeyn û hêvîdarîn li ser vî erkê xwe vî karê xwe yê mirovatî ye berdewam bitin. و ev hest û sozê netewayetî di nax û derûnê her kurdekî de bihête çandin û hêvîdarî nimûneyê wê wekî vê xanimê zor bin. Ev ê carê nêzîkî 5 tonên cilûberga virêkî ne ku nêzîkî 2000 xêzana dê mifadar bin ji van cilûberga. Dirêjkirina destê harîkariya ji layê xêzanên şehîda ve bûye erkekî netewî. Ev e bo cara duyê ye xêzana şehîd Kemal Beskanî ku ji welatê Ustralya çendîn harîkariyan bo awareyên Şingalê rewane diketin. Ev e jî bûye cî dilxweşiya wan aware û dest xweşiyê li wê dikin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat. Şariye.